Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hemd û pasin her ji vî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye, selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî selat û selam û li ser malbatê wî yê hêja û heval û hogirên wî yê ku di riya Xuda de cîhad û xebat kirine û li ser çiqay wan xwe rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. 25 ê meha Şabanê ji sala 1440 ê hîcretê, Piştî hicreta Pêxember aleyhî selatû weselam bi 1440 salî, 29 meha Nîsanê ji sala 2019 na na sehê meha Nîsanê ji sala 2019 roja sêşemê li gundê Xelîla em vê dersa hat dixwînin ji Riyadus Salihînê Baxçê Saliha ya Îmamê Newewî got Seydayê Mala Salihê Dihî ji Wanê ya. Wergerandiye ser zimanê kurdî ji weşanê Nûbiharê ku ev pirtûka ha derketiye, Hedîs bi erebî û kurdî. Wergera wa bi kurdî dibêje, Em dixwînin li gundê Xelîla li camiyê bi Mala Mislim re. Di behsa quretî û kubariyê de ye. Rebbê Alemê di sûretê Qeses ayeta 83 de wiha kerem dike. No no. Bele. Sûretê Qeses. Dibe tilke darul axire. Ha ev mala axiretê. Ev mala axiretê yanî got cenneta. Em ê wê bidine kê? Em ê wê ji kê re Bidine kê nec'aluha, em ê wê bigerênin lillezîne ji wayê ku la yurîdûne uluwen fîl arzî, ew ê ku li ser wê erdê xwe qure nakin, xwe mezin nadêrin û wela fesaden û li ser wê erdê fesadiyê naxwazin. Qurretiya li ser wê erdê çi ye? Ku Rebbê alemê tune hesêb bike. Rebbê alemê ji dewrê derxê û gotina xwe ser a wî re bigire. Xwestina dilê xwe nefsa xwe xwestekê xwe ser xwestekê Xwedê re bigire. Qurretî ev a. Yanî ku mêhvan xwediyê malê tune hesêb bike. Mezinatî û qurretiya xwe li ser xwediyê malê bike. Gotina xwediyê malê hesêb neke, neke nav ştexaliya de hesêb neke û ser û dilê xwe bike. Eva qurretî ev e yanî. Ha na xwe mala axiretê em ê bidine kê yanî cennetê bidine kê wayê ku li ser rûyê erdê mezinatiyê li Rebbê alemê nakin û wela fesadin û fesadî nakin. Fesadî çi ye? Çi qa tişta ku ne li gorî dînê îslamê bê, tişta ku ne li rê bê ew fesadî ye. Xirabûn e. Got tu ji quralê Xwedê derketî te ew der te xira kir. Weke nav mekîneke heye a telefon, ev qilîma, ev cîhaza ha. Gava quralê vê, xwediyê vê telefonê, ê vê qilîmayê, ê vê cilşokê, ê vê firaxşokê, ê vê dolabê, bê ew cîhaza elektronîk çi ye, ew erebe ye, bê ew mekîne ye, bê çi ye? Fesadî, xirabûna vê mekînê çi ye? Got ew qilanma qilawizî nabêjin. Têdî di ber mekînê de qilanma qilawiziyek heye. Got tu wê mekînê weke wê qilanma qilawiziyê te bişixulênê ew mekîna te xira nabe. Wê xweşik ji te re bişixulê û tê feydê jê bînî. Lê got tu ji wa quralê wê qilanma qilawizî tu derketî ew mekîna te wê bişixulê. Wê xira bibe û tu ti feydê jê nakî. Ha êdî fesada ser wê erdê jî çi ye? Quranê ku Xwedê ji me re şiyandin, qanûnê ku Xwedê ji me re şiyandin, şerîeta ku Xwedê ji me re şiyandiya ku Qurana Kerîm a, hedîsê Pêxember aleyhîsselatu wesselam gava tu ji wa qanûna, ji wê qilanma qilawizî tu derketî, ava fesadî çêbû ser wê erdê. Lê tu weke wê bike erd xira nabe, însan xira nabin, zulm û teadayî, kuştin û neheqî çênabe. Lê wextê ku tu ji wa Qurana em derkevin ava Fesadî wê çêbû. Û ji xwe wel aqîbetu lil mutteqîn dawiya dawî yanî netîca xêrê ji kêrê ya. Ji muteqiya re ye. Ê ku teqwaya Xuda bikin. Ê ku ji Xudê Teala bitirsin yanî emrê Xudê pêk bênin û heramiyê Xudê xwe jê dûr bikin. Erê. Ayeteke din di sûretê Îsra an. Belê seyda. Ne Îsra. Wela temşî fil ardî merehan. Îsra 37. Ev Îsra ye. Wela temşî fil ardî merehan. Wilo bi mezinatî, bi qurretî li ser wê erdê birêve neçe, nemeşe. Yanî gava wilo tu li ser wê erdê tu çî wilo bi qurretî, yanî va ez kesî nas nakim, mezin ser min re kes nîne. Wilo nemeşe. Û weke Hezretî Luqman jî di sûreyê Luqman ayeta 18 de ji kurê xwe re ev şîret kiriye, Wela tuse'ir xeddeke linnasî, Berê xwe, rûyê xwe ji însanan nezîvirêne. Wela temşî fil ardî merahen, Welo li ser wê erdê jî bi qurretî nemeşe. Innallahe la yuhibbu kulle muxtalin fexûrin, Muheqeq Xwedê Teala hez ji wayê pozbilind, ê qurra, ê kubar. Ê ku xwe mezin didêrin, kesî ser xwe re nabînin. Xwe te re hecwayê wilo nakê. Belê. Avaya em tî bûn. Qirka me ew qirka ku Xwedê dayê me ziwa bû. Hinavê me ziwa bû. Em nikarin biştexilin. Îhtîyaca me bi çi heye? Ava ku Rebbê Alemê ji me re ji ezmana şiyandiye, aveke şîrîn û xweş û ji erdê kehnî derxistiye, em vedixwin. Qirka me ziwa bû tu mecbûrî ava ku Xwedê dayî tu vexwî. Ê ku ne bi vê ava Xwedê bê ava qirik ziwa bû tu nikarê biştexilî. Ê wekî ji bo ştexaliyê îhtiyacî bi ava Xweda heye ê naxwe tu ava Xwedê tu dibexwê heta ku qirka te vebê tu karibê biştexilî. Ê naxwe ştexaliya xwe divê ku tu li gorî riza Xwedê tu biştexilî. Ji vî devî ji vî zimanî bi vê ava ku Xwedê dayî te û tu vexwê tu bêemriya Xwedê tiştê guneh Her tiştê ku te xwest tu nikarê bêjî. Ava Xwedê nebexwe, tamam. Ava Xwedê nebexwe û tu çi bêjê bêje. Tu karî? Na. Weke ev ereba henê bi bi mazot û benzîna ku filan kes didê te. Erebe ya filan kes e daye te. Hediye kiriye ji te re. Û mazot û benzîna wê jî ji kîsî wî ya. Ê ti ereba te nîne û ti mazot û benzînê te nînin. Ê wekî ku erebe ji kîsî xelkê ye û mazot û benzîn jî ew hediye dikê belaş daye te, ê naxwe divê ku tu wê erebê di riza wî de tu bişixulênî. Gava tu bi wê erebê, tu bi wê mazot û benzînê tu neyartiya wî bikê û tiştê ku ne li keyfa wî bê, tu erebê bibê wir û dera dinê keyfa wî nayê newlo, wê ereba xwe ji te bistênê. Wê te ceza bikê. Ê em jî, em ê Xwedê ne. Xwedê me çêkiriye. Ev qirik, ev ziman, ev dev, ev gurçik, ev kezeb Xwedê daye me. Û av jî dîse ya Xwedê ye, taam jî dîse yê Xwedê ne. Ê naxwe divê ku em ji rizaya wî dernekevin. Ji sînorê wî em dernekevin. Ji binê qanûnê wî em dernekevin. Bismillahirrahmanirrahim. Yekî gotiye soru sorabiliyor musun? Soru sora Belê kerem kin pirsê wiha bikin biliyor muyuz? Evet sorabilirsin. Belê kerem kin ê ku pirsê wiha bin dikarin pirsê xwe bikin. Bismillahirrahmanirrahim Inna Qarûne kâne min qewmî Mûsa. Dibê Qarûn ew jî ji qewmê Mûsa bû. Ew jî berdestkê Firawne ha ev Qarûn. Xezinedar e, ê ku zengîniya Misrê, xezînê Misrê weke maliye baqanî, xezîne baqanî ye. Vî qanûnî çi kir febexa eleyhim, zulm li ser qewmê xwe kir. We ateynahu minel kunûzî, me xezîne ne wilo dabûne vî qanûnî, ma inne mefatîhehu, xezîne ne wilo ku meftehê wan e, Letenû'u bil usbetî dihatine hilgirtin bi cemaetek însanê ûlul quwetî xwedî qewet yanî cemaetek însanê xwert ê bi qewet ew mefteh dihilgirtin. Yanî hengî xezînê wî wilo zeh bûn ku meftehê va xezîna usbetek yanî cemaetek însanê xwedî qewet ew mefteh dihilgirtin. Iz qale lehu qewmuhu, qewmê wî jê re gotin, La tefreh, qurretiyê neke. Xwe qure neke, xwe mezin nedêre. Înnallahe la yuhibbu el-ferihîn. Xwe Teala hej însanê qure ê serxwe ve çiwî nake. Xwedê hej wane nake. Îdî wî çi got çi? Dewama ayetê. Em dewama ayetê em ê bixwînin. Yekî gotiye medet ve îstîgase îstemek caiz mi seyda? Medet û îstîgase. Mesela hewara xwe bigihênê mirîkî. Be ya şêx filan kes. Were bi hewara min ve bi kêr nayê. Ew însan nikarî were bi hewara te ve. Belê, kî dibê bila bibe. Lê tu bê ya Rabbî min bide xatirê filan qencê xwe. Ew jî bi şertê ku îsaq bê ha. Ew çê dibê. Û îsaq bê. Lê ê mirî na. Ya Rabbî tu min bidê xatirê filan salê. Weke ku Pêxember aleyhîsselatu wesselam wextê ku carekê baran nehatî, got ya Rabbî tu bi xatirê Ebbas kê tu baranê ji me re bişînî. Erê, lê ê mirî na. Û digote bîde murşîde rabita yapmak caiz mi? Na, ew jî bi kêr nayê. Rabîte çi ya? Ez ê şêxê xwe, murşîdê xwe her tim ênime ber çavê xwe. Yaw tê çima şêxê xwe ênê ber çavê xwe? Ew jî weke te însanek e. Pêxember jî nêne ber çavê xwe. Rabbê alemê bîne ber çavê xwe. Yaw Rabbê te tê her tim tê Rabbê xwe ênê ber çavê xwe. Xuda bêne bîra xwe. Tefekkura ayetê Xwedê bike. Tefekkura wazi, ayet û hedîsa bike. Xwedê bêne bîra xwe ku tu ji tirsa Xwedê hêrs re bijî. Yanî tê fotrafê şêxê nê ber çavê xwe ji bo çi yanî? Na. Ew bi kêr nayê. Xwe a anî. Bê wela ez ê şekl û şemalê şêx her tim ez ê serê xwe tewênim. Wilo li ser şêxê xwe ez ê fikirim. Ya çima tê li ser şêxê xwe bifikirê? Şêxê te heja wî ji te nîne. Ew jî însanekî weke te ye. Ew jî weke te ye. Dixwê, vedixwê, vê li kêlikê belkî di xew de ye, wê kêlikê î xwe ji bîra dike, wê kêlikê î xafil e, wê kêlikê î bi derdekî xwe ve, bi kul û derdê xwe ve, nexweşiya xwe ve mijûl e. Ew jî însanek e, wê bimire. Ew ê heyyun la, ew ê got la yemût. Fe tewekkel tewekkeliya xwe berde ser wî Xwedayê ku sax e, namire. Her tim wî bêne bîra xwe. Em ê çima şêx êne bîra xwe? Ni'metê wî asî me Erê, şêx jî însanekî weke me ye. Erê, herê. Xwedê Teala hej însanê bitir hez nake û wî tiştê ku Xwedê Teala daye te axiretê bixwaze. Ev mal û milkê ku Xwedê Teala daye te bi wî axiretê ji xwe re bixwaze, axiretê bi dest bixe, qezenç bike. Aha. Û para xwe ji dinyayê jî ji bîr neke. Yanî vî malê ku Xwedê daye te va îmkanatê ku Xwedê dane te mal bê, milk bê, çav bê, dest bê, guh bê, ziman bê. Ev ya tamam hinekî di behra xwe ya dinyayê di helaliyê de jî bişuxulêne. Tamam bi vî çavî ne ku hema her tim Quranê bixwêne. Tamam bi vî çavî îş û karê xwe jî bike. Bi vî zimanî îştixalîne jî bê. Lê belê bila tiştê helal bin. Bi vî destê xwe şixul bike. Lê ne ku bi vî destê xwe her tim tu zilmê bikî. Wî perê xwe, wî mal û milkê ku Xwedê daye te cila jî xwe bike, xwarinê bixwe, xanîkî xwe çêke, erebekê bikire, behra xwe ya dinyayê jî ji bîr neke. Lê belê pê axiretê ji xwe re qezenc bike. Te kêlike dê te got sêda tefekkura Xwedê wa bikin sêda êdî gotiye estağfurullah peygamber diyor Allah'ın zatını düşünmeyin. Allahu Teala diyor mehlûqatı tefekkür edin diyor. Na mana zatê Xwedê yanî ku me got ne ku yanî zatê Xwedê em ê êne bê yanî Xweda bêne bîra xwe yanî mezinatiya Xwedê, qudreta Xwedê, eserê Xwedê, ayetê Xwedê yanî wa bêne bîra xwe yanî em ê Xwedê êne bîra xwe yanî em ê mezinatiya Xwedê, celaleta Xwedê, ezameta Xwedê, qudreta Xwedê, hikmeta Xwedê, ilmê Xwedê. Ev wesf û nîşanên ku Xwedê gotin Xwedê xwe bi çi awayî daye naskirin, em ê wî êne ber çavê xwe. Ayetê Xwedê de em ê tefekur bikin, ayetê wî yê di kaînatê de, ayetê wî yê di Quranê de, cenet, cehennem, em ê wana tefekur bikin. Ne ku em ê di zatê Xwedê de, yanî ka Xwedêyekî çilo ye, rengê wî, gewdê wî, şeklê wî, şemalê wî, haşa ji xwe vana ji Xwedê re nînin, ne ku tê li ser va bifikirê. Erê. Bê Xuda xwe çawa daye wesifkirin û nîşankirin, yanî Esmaul Husna, navê wî. Wesfê Xuda tê wane ênê ber tefekkura xwe. Ey. Tamam. Û çawa ku Xwe Teala qencî digel te kiriya, tu jî wisa qenciyê li ebdê Xwedê bike û li pey xirabiyê negere, bi vî mal û milkê xwe ji riya qenciyê dernekeve û neçe bi riya xirabiyê nekeve. Bi rastî Xwedê ji xerabîkaran hez nake. Qewmê wî wilo cewab danê da. Îdî Qarûn got, Bi rastî ku ev dewlemendî û mal û milkê min bi zanebûna xwe min bi dest xistiya. Yanî ne Xwedê daye min, got bi zanebûna xwe, bi jêhatîbûna xwe, bi aqilê xwe min derxistiya. Îdî Xwedê Teala cewab da, Qey wî nedizanî ku bi rastî Xwedê Teala beriya wî gelek miletê ku ji wî bihêztir û biqewettir û zengîntir bûn, Xwedê Teala wan bire hîlakê. Qarûn zanî Xwedê Teala bi wasîta pêxemberan jê re gotiya, Ê beriya wî, ê ji wî bi qewettir, ê ji wî dewlemendtir û zengîntir Xwedê wa biriye hilakê. Û pirsiyara gunehkaran ji gunehê wan nayê kirin. Ji xwe Xwedê Teala hengî gunehkar yanî gunehê wan zaf in, pirsan ji gunehê wan nake, dîrekê wan bavêje cehnemê. Vêje carekê Qarûn bi xemla xwe û bi Hêz û qeweta xwe û bi wê xweşiya xwe, bi wan zêr û zîvê xwe derkete nav miletê xwe. Ew esera zengîniya wî lê xuya û derkete nava milet. Êdî awan însanê ku heyata dinyayê dixwestin, gotin ku bi rastî ew xudan bextekî mezin a. Ya got wela behreke wî ye mezin heye. Xwezî wilo ji me re jî hebana. Ew ê zana jî dî alima jî gotin, Wey ji bo we! Xelatê Xwedê ji bo wanê ku bawerî anîn û kar û kiryarê baş kirin çêtir e û ji xeynî sebirkêşan jî kes nagihêje vê xelatê. Van însanê nezan xweziya xwe bi Qarûn anî. Got xwezî weke tiştê ku Qarûn serwet û milkê ku ji Qarûn e heye xwezî ji me re jî hebana. Êdî vayê alim ê ehlê îmanê muslimana got, Got, Xwelîser no, tiştê li ba Xwedê ji însanê bawermend re û yê ku emelê salih kirin, tiştê li ba Xwedê ji wa ji vî tiştê dinyayê çêtir a. Vêce Xwedê Teala dibê me ew Qarûn bi mal û xaniyê wî ve me di erdê de me bire xwar û ji xeynî Xwedê kesek ku alîkariya wî bikin tune bû û ew bi xwe jî nedikarê ku alîkariya xwe bike. Erê. Niha jî em misilman, em xweziya xwe bi van însanê weke sanatçî û şerqîçî, futbolcî, sînemacî, van însanê fehş, vanê ku her tim xirabiyê ve mijûl in, bi her teqlîtê guneh û fehşatiyê ve mijûl in, lê belê halê wa yê dinyayê ji bo ku xweş e, tu mêzênê erebê wa, vîllayê wa û zengîniya wa û keyf û zewqa ku tê de ne. Di televîzyona de em wa dibînin miletê me, keçê me, xortê me xweziya xwe bi wateyên bê em jî em ê bina sanatçî, em ê bina mankên, em ê bina şerqîcî, em ê bina futbolcî ji bo ku ew luks, ew zengînî em jî ji xwe re jê bistênin. Ha xweziya xwe bi wan tênin. Niha jî xwe xweziya xwe bi wan tênin. Lê belê tiştê ku Xwedê Teala ji ehlê îmanê re yê ku îman anîn û emelê salih kirin, tiştê ku Xwedê Teala di cenetê de ji wan re hazir kiriye çêtir e ji ya vê dinyayê. Ev sanatçî qey namirin? Temam çend rojê dinyayê li kêf û zewqa xwe dimêzênin, perê wa zaf in, xaniyê wa zaf in, vîllayê wa, erebê wa, serweta wa, kêf û zewqa wa dikin lê wê bimirin. Ew bedena wa wê birizê, kurm wê pê kevin, kurmê bixwin di tirbê de. Piştre di cehenemê de wê bişewtin. Çend rojê dinyayê li keyfa xwe dimêzênin. Divê ku em xweziya xwe vana neyênin. Abdullahê kurê Mesûd Xwedê jê razî bê, wî jî ji Pêxember aleyhisselatu wesselam bihîstiye û gotiye, La yedxulul cennete men kane fî qelbî misqalu zerretin min kibrin. Ê ku misqalê zir, kubarî û qurretî di qelbê wî de hebe ew naçe cennetê. Êdî zilamek hane ku dibê qurretî û kubarî çi tê ser aqilê me? Ka tiştê ku em fam dikin û yê ku Îslam behs dike wê ma yek ne. Zilamekî got ya Resûlê Xwedê, got yek heye dixwaze ku cilê wî xweşik bin, şekala wî spehî bê. Ma qey ev jî quretî ye? Pêxember got na, got Inna Allahe cemîlun. Got Xuda î xweşik û spehî ya. Hej yuhibbul cemala. Hej qurre yanî hej xweşikatiyê dike. Got qurretî ne ew e, qurretî batarul heqî we xemtun nasî. Qurretî çi ya? Quretî neqebûlkirina heqiyê ya û kêmdîtina însana ya. Tu însana piçûk bibînê, tu xwe ji wan mestir bibînê û tu heqî û heqîqetê û rastiyê tu qebûl nekê. Em ji te re dibêjin heyra ev tiştê ku tu dibêjê ev tiştê ku tu dikê, ev gotina te xelet a, tersî îslamê ya, ev gotin gotineke pûç e, beredayî ya. Dayeno! Qebûl nake. Heyra ev tiştê ku tu dikê heram e di îslamê de. Îslam vî tiştî qebûl nake, ev zulm e wilo neke. Tu dibê dehereno! Nizana tu vê heqîqetê tu qebûl nakê. Hengî wilo tu xwe mezin didêrê, tu kesî ser xwe re nabînî. Êdî got yek xeletiya te ji te re dibêjê, tu li xwe nanêhê. Tu qebûl bikê. Ya ji ber ku wê menfîetek ji destê te çê. Tu qebûl nakî wê heqîqetê? Ha qurretî ev a. Naxwe ku cilê ta spehî be, şekala ta xweşikok be, a spehî be, tîla bi hatî be. Ev ne qurretî ye. Ev paqijî ye, xweşikatî ye, xwe taleyê paqij û temîz e, heşt tiştê paqij û xweşik û dike. Ev zirara wê nîne. Qurretî ev e ku tu heqîqetê qebûl nakî. Yekî ji te biçûktir wê tiştekî bêje. Mesela ez yanî ji xwe ez bê ez mala me, ez alim im, min xwendiye. Ê mayî digo ez mala bim, ez ji binî guneha nakim. Ez biya hemû ilmê xwe dikim? Na, ez jî xet, ez jî carna biya ilmê xwe nakim. Yekî nexwendevan, yekî got ne mala ye. Wê xeletîka min ji min re bêje. Wê bê wela ev tiştê te guneh e. Ne li gorî îslamê ye. Ê ez mala me min xwendiya, ewî nexwendiya û xebera wî ha rast e jî. El xwe nanaze, de here lo, tu çi zanî? Ez zanim jî ha ku ez xelet dikim. Ev hereketa min tersî îslamê ye. Lê evê nexwendevan ji min re dibêje, evê ku ne mala ye, yanî ku em dibêjin cahil e, nezan e, îslamê nizanî, rast e, ez îslamê zanim ew nizanî. Lê ez biya wî ilmê xwe nakim, biya wê ayetê, biya wê hedîsê nakim. Yekî nexwendevan, yekî ne mala min şiyar dike dibê Seyda, mala ev tiştê te xelet e. El xwe nanin bê wela xebera te ya. Lê de here lo tu çi zanî? Ava bû qurretî. Ha kubarî ev a. Ha însanê ku misqalê zer qurretî, kubariya wilo pê re hebe û naçe cenetê. Divê ku em jê re bê wela rast e xebera te ya. Me got quretî çi ye hedîsa beriya niha? Neqebûlkirina heqiyê ye. Tu li xwe nenêhê wî tiştê qebûl bikî. Aynî niha mîsalekê di vê hedîsê de mîsaleke wilo yê bêrê. Dibê zilamekî li cem Resûlê Xuda bi destê xwe yê çepê xwarin xwariye. Zilamekî bi destê xwe yê çepê ji pêr pêxember ve xwarin xwariye. Pêxember jî ji wî zilamî re gotiye, Kul biyemînî ke bi destê xwe yê rastê bixwe. Evî zilamî çi bersiva pêxember didê? Qala wî zilamî got, La estetî, wa nikarim. Eda nikarim. Nêzana. Bi destê xwe yê çepê xwarinê dixwe. Pêxember dibêje, bi destê rastê xwarinê bixwe. Ew jî dê enda nikarim. Dihale lo. Wekî tê cana min û şev dibêje, ez nikarim. Ha ev ya ji qurretî ye. Ne ku bi rastî jî nikarîbû. Ne ku destê wî şehk bûyî, pûç bû, î nexweş bûyî, seqet bû loma nikarîbû. Got ez nikarim. Weke niha ez ê bê Mizinavaya ka wê wî balgeyê cem xwe bidim, ka wê kitabê bidim. Ez nikarim. Can hineke li wê din wir bê ka filan tiştî, ka derî bigire. Oh ez nikarim derî bigirim. Ka wê pencerê veke zaf germ e. Ez nikarim vekim. Ewlo cewabê didin. Evî zilamî jî ji pêxember re gotiye ez nikarim destê rastê bixwim. Aha. Pêxember jê re gotiye lastata'ta. Wey xwedî bikim tu nikaribî. Wey xwezî tu nikaribî. Pêxember jî bêdaî nifir lê kir. Wî ji qurretî got ez nikarim, pêxember jî got bila tu nikaribî. Hede destê wî sik û sax bû, sik û saxlem bû, karîbû bixwe. Lê redda pêxember, cewaba pêxember bi wî şiklî da got ez nikarim bixwim, pêxember jî nifir lê kir got bila tu nikaribî. Qurretiyê nehişt got destê xwe yê rastê bixwe. Piştî vê pêxember re, piştî vê gotina pêxember re êdî vî zilamî hew destê xwe hilda. Ew destê rast êdî şeh bû, pûç bû. Ew dest hew hate bilindkirin. Diaya pêxember bêdiaya wî lê qulibî. Însanê ku ji pêxemberê Xuda re, ji Resûlê Xuda re, Resûlê Xwedê tiştekî jê re dibêje, ew jî cewabê wî jî didê, wê bêedebiyê, wê terbiyesiziyê li bara Resûlê Xwedê dike, heqê wî jî ew e. Bêdiayî kir, Xwedê jî çi kir? Xuda jî dua pêxemberê xwe qebûl kir wî jî destê wî şehd kir pûç kir. Yekemê va çima pêxember bêdiayî lê kir? Bêdiayiya pêxember di cih de bû. Tam heq ew bû yanî di cih de bû. Heger bêdiayiya pêxember ne di cih de bana ê Xwedê qebûl nedikir. Gava Xwedê xwest ji Xwedê xwest ku ya Rabbî destê wî şehd bike ê ku neheq bana Xwedê Teala bi ya wî nedikir destê wî şehd nedikir ê piştî ku Xwedê şehd kir ê naxwe heq kiriye û ji xwe Resûlê Resûlê Xwedê jî tiştekî nabêje. Çima em însan wilo ne li dinyayê wextê ku yek wilo Yek hal û terbiyesiziyekê li buara me bike em jî aciz bin qeherin em wî ceza dikin. Ê Rebbê alemê jî yê wî ceza kir. Rebbê alemê wî ceza kir. Destê wî şeh kir, pûç kir. Ha. Em ê ji hineka re bêjin, keça ma misilman e, pîreke misilman e, em dê xwe binoxmêna. Te çima hal û nîv tazî, nîv vekirî, şalê teng, cilê teng, etekê kin, serê te vekirî, singê te li derva, milê te li derva, tazî û rût por vekirî derkevê nav însana, Xwedê emir kiriya, gotiye xwe binoxmêne, xweşikatiya xwe veşêre, tu çima xwe tazî dikê û rût dikê? Xwe binoxmê, oh, ez nikarim xwe binoxmênim. Ah, tu nikarî xwe binoxmênî, wilo? Ezabê Xwedê jî li hêviya te ye. Kes nikarî bitefînî. A, ezabê Xwedê jî. O, dibê ez nikarim xwe binixwînim dibê germê de diecim. Dibê hedana min tê de nayê. Agirê cehenemê hê germtir e. Mezin e. Ha bila bêjê, ev keça me bila bêjê wela rast e. Xebera te ya. Ev tazîtiya min guneh a. Ez zanim ne li gorî îslamê ya. Ez bêemriya Xwedê dikim. Rast e wela wilo ye xebera te heq wilo ye. Lê wela em çi bikin? Em biya nefsa xwe dikin û ez biya şeytan dikim, ez vî gunehî dikim. Ev bi şiklekî ya. Lê ku bê oh ez nikarim. Ev ya êdî hê tehlûketir e. Eynî dibê weke vê meseleyê. Em ê filan kes dem ji fayîzê biqera, qumarê nelîze, fayîzê nexwe. Oh, ez nikarim dev jê berdim. Tu nikarî dev jê berdî. Tamam. Harisê kurê Wehb Xwedê jê razî bê, dibê min ji Resûlê Xwedê bihîstiye, yeqûlu digot, Ma ez ehlê cehennemê ji we re bêjim kî ne ehlê cehennemê? Anê êgir kî ne ji we re bêjin. Ewê ku malê xwe ji dayîna xêrê de men'e dike û qurre ye. Kullu utullin cewazin mustekbîrin. Çiqa ewanê ku qelbhişk, merhemet û şefqet dilê wa de nîne û malê xwe di riya xêrê de, di riya helal de, di riya qenciyê de, di riya Xwedê de xerc nake û xwe qurre dike. Ewana ehlê agir in, ehlê cehennemê ne. Ana ev telefon ne ya min e. Ev telefon te dabê min. Ev telefon a te ji min re kiriye, te hediye kir ji min re. Ha niha jî îşekî te pê çêbû te got ka tu wê telefonê nade destê min îşekî min pê heye. Mesela telefon ya ku te dayî min. Tu dibê kanî îşekî min pê heye. Wala quntorê min î nika zê pê biştexim ya şarza telefona min xilas e ka werhasil. Te xwest. Ez bê oh ez nikarim bidime te. Min telefona ku te dayî min. Wî ha niha tu pê hewce bûyî. Çend deqa îşê te pê heye, tu ji min dixwazê dîsa tu yê bidê min. Dîsa tu yê bidê min. Tu dibê kanî îşekî pê oh ez nikarim bidime te. Tê aciz bê te aciz nabî. Tê aciz bê nabî. Kî ji me bê wilo aciz bê. Meze telefona ku te dayî. Te qencî min kiriye. Wiha niha tu ji min dixwazê tu dibê kanî. Ez bê oh ez nikarim tê aciz bibê. Û tê dîsa tê tu karibî tê telefona xwe tê jî mamostê ne. Haydî Rabbê alemê jî me de ev qe qencî dane ma. Weke vî zilamî Xwedê dest dabûyê da. Resûlê Xwedê jê dibêje bi destê xwe yê rastê xwe bê oh ez nikarim. Xwedê jî destê wî jê nastand. Xwe Teala ev mal û mulk daye te. Dibê diliya min de bişixulêne, di helalî de bişixulêne dibê oh ez nikarim bişixulênim. Ava eynî dibê weke vê meselê. Wê Xwedê jî aciz bibe û wê li vê dinyayê jî te ceza bike û ji xwe li axiretê jî wê te ceza bike. Bes. Bila bes be. Wa axiru dawana enilhamdulillah rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji wî Allahê re bibin ku Rabbê alemê ye.